Ji ber ku salvegera çapkirina kovara Hawarê ya ku ji aliyê Celadet Elî Bedirxan û hevalên wî ve hatî derxistine, ji sala 2006an ve 15 Gulanê wek roja cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Navê min Serdest o. Zimanê min ya dayikê Zazakî ye. Navê min. Îsal jî ji ber ku rastî qedexeyê hat, sazî û rêxistinên Kurdan û hunermendan nekarîn li derve çalakiyan li dar bixin. Her sazî û rêxistinekê li gorî derfetên xwe cejna zimanê Kurdî pîroz kirin. Komeleya Nûbiharê jî bi kurtevîdeoyên zarokên Kurd cejna zimanê Kurdî pîroz kir. Serokê Komeleya Nûbiharê Osman Aslanoğlu anî zimên ku wan xwestiye bidin nîşan ku bingeha ziman zarok in û zimanê ku zarok pê neaxifin dikevin bin xetereyê de. Ji bona ku Kurdî niha di rewşeke girîng de ye, Em bêjin em ger em dixwazin zimanê me pêş keve û li cihê xwe nemîne an jî paş de neçe, lazim e zarokên me xwedî lê derkevin. Ji bona wê ev îsal ku dîsa panzdehê Gulanê Cejna Zimanê Kurdî tê pîrozkirin, me got em tiştekî balkêş bikin. Ji bona ku 1932 di derketina kovara Hawarê û pêşketina zimanê Kurdî heta niha 89 sal Dewam kir û bûn. Me jî got em 89 vîdeoyan bikişînin. Bi xem û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xem û rewş e. Muzîkjenên Kurd jî ku bi konsertan pêşwaziya Cejna Zimanê Kurdî dikirin, îsal nekarîn li qadan konsertan li dar bixin. Lê muzîkjen Azad Bedran li gorî derfetên xwe li mala xwe pêşwaziya Cejna Zimanê Kurdî kir û li şaneşîna mala xwe kurtekonsertek li dar xist û strana bi xeml û rewşe zimanê Kurdî got. Tîf û naz e zimanê Kurdî. Azad Bedran amaje kir ku berpirsiyariya hemû Kurdan e ku xwedî li zimanê Kurdî derbikevin û daxwaz ji hemû sazî û dezgehên Kurdan û siyasetmedaran kir ku di hemû qadên jiyanê de zimanê Kurdî bi kar bînin. Me ji ber qedexê û ji ber koronayê me xwest em di balkonê konsertekî bidin û em ê bi Kurdî bidin jiyankirin, helwesta me ew bû û banga min jî vê gavê şûnda hemî karsaz û hunermend, nivîskar, şanoger li her beşên civakê de bangawaziyê min Kurdî bijîn, Kurdî jiyan bikin û Kurdî binivîsînin û bixwînin. Li Mêrsînê wek tê zanîn êrişekî hovane çêbû û me xwest ku ez em vê konsertê û van stranên ku me got em ê diyariyê wan zarokên van malbatê ji bo wan em ê bixwînin. Em vê derê jî silavên germ ji wan re dişînin. Kurd mîrata nivîsan nivîsê Hereketa Zimanê Kurdî Hezkurd, Platforma Zimanê Kurdî, Tora Çand û Zimanê Kurdî û her wiha gelek saziyên din di Cejna Zimanê Kurdî de bal kêşandin ku qasî daxwaza fermîbûna zimanê Kurdî, bikaranîna zimanê Kurdî ya ji aliyê Kurdan ve jî girîng e. Helmeta îmzeyê ya ku tê xwestin zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê jî heta niha derketiye ser 20 hezarî. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Ez gelek hez zimanê xwe dikim lewra zimanê min gelek şêrîn e.